Li Diyarbekirê doktoran rojek dest ji kar berda. Li seranserê Tirkiye yekîtiya doktoran ji bo barê bidin ser şertê giraniyê xebat û jiyanê, bi daxwaza başkirina şertan, çalakiyek hişyariyê darxistin û rojek dest ji kar berdan. Li Diyarbekirê yekîtiya doktoran, sendikaya ketkarên saxlemiyê, li meydana deriyê çiyê xwepêşandanek li darxistin û daxwazên xwe anîn ziman. Bi dehan doktor, dest nişan kirin ku du salin hemî barê pandemiyê li ser milê xebatkarên saxlemiyê ye û li hember wê jî bin şertên birçîbûnê de dijîn. Rêvebirên sendikaya saxlemiyê û yekîtiya doktoran jî li meydana deriyê çiya bang li hikûmetê kirin û anîn ziman ku ev çalakî ya hişyariyê ye. İktidarın savunuculuğunu yaptı. Sistema tendurustiye ya ku partiyen deshelat piştevaniya wedikin, edi jibo saxlemiya civake metrisiyek pırmazına. Ev sistem edi bir revenaça. Bi petaya virusa korona, eşkere bu ku ev sistem edi nikare saxlemiya civake bipareze. Ev edi gefek mazına lisar saxlemiye. Ödenmez dendi. Dedema petaya koronada hükümet edigot em nikarın mafe xebatkarın saxlemiye bidin. Le rasta, ti mafek me nedan. İca dema em dibin mafe me bidin, erişi me dikin. Le edi kir geheştiye hestiye. Kare saxlemiye kare ekibe timeye. Jibo mafe civaki, ye kari, ye muçev malnişiye, dve ciyawaziye nekin naf pişeyin karın saxlemiye u mafe tikesi nexun. Ez bu daxwaza başkirina şertê mirovî lêrene û em dixwazin dengê me bihê bihîstin, daxwazê me binirxînin û bi cî bînin. Doktorên ku beşdarî çalakiyê bûn, li ser şert û mercê ku têda dijîn, van zanyariyan parve kirin. Îro em ji bûna mafê xwe girêv dikin. Hinsanî du sala şobaye, yani pandemî şobaye. Divê Covidê de em pir, bi jîşk hemşîre û evê ketkarê dinê xebitîn. Dvi demeda gelek jiyana xwe destan, gelek kes intihar kir, gelek kes koç kir ji ber şert û mertê giran. Em dixwazin em di şert û mercê wek mirovatî em bixeftin. Em dixwazin bira maaşê me ser enflasyonê zêde bibin. Em dixwazin bira şertê me baş bikin. Ev vay di sale ku pandemi berdevam dike, di gelek bin şert û mercên zahmet da em dixebitin. Hem bijişk hem xebatkarên tendurustiyê hem jî hemû û yên ku nexweşxaneyê dixebitin bi rastî jî di şert û mercên zor û zahmet da dixebitin. Û her wiha wek ku tê zanîn li Tirkiyê krîzeke aborî heye, ev kriz bandor li ser xebatkarên tendurustiyê jî dike. Ji ber van sedema em dixwazin ku ew maaşên ku em distînin zêde bikin û em dixwazin ku êdî em mafên keda xwe bistînin û di pergala tendurustiyê de jî tundî heye bi rastî jî. Yani ew pirsgirêkên ku li ser di qadan tendurustiyê tê dîtin hemû kes dibê kê ku ew pirsyar ew bijişkin yan jî xebatkarên tendurustiyê ne lêbelê ku em dizanin ev pergal da pirsgirêk heye ji ber van tiştan em îro wek hişyariyekî vê medev ji kar berda lê ku daxwazên me nên jî rayedar daxwazên me nên cîn em ê çalakiyên xwe berdewam bikin. Hêja gotineya ku di hejdeh mehê de Konfederasyona Sendikayên Kêpkaran KESK li çar herêmên Tirkiye mitîngên girseyî derdixe ku yek ji wan bajaran jî Diyarbekirê. Li çalakiya doktoran de bangewaziya beşdariya mitînga mezin jî hate kirin ku hemî xebatkar bi yektengî beşdarê mitîngê bibin, bang li hikûmetê bikin, ji bo ku maaşê wan baştir bikin, şertê wan xweştir bikin û hikûmet goh bide daxwaza raya giştî. Xelîcan Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.